Beydaba beş undiku. Şer heştir u wavik asta. A yi b diku. Di em skandek çarçove destpêk iz padişah depşelin got. Mamosteyê min, gava mirov di nava kesên bihez û xayîn de be, divê mirov çawa tev bigere? Ma gotinên xweş her dem nîşana dilpakiya mirovan in. Beydaba bişirî û got: Te pirseke gelekî girîng kir, padişahê min. Kesên bihez carna bi gotinên xweş metirsiyên mezin diveşêrin. Mîna heştira ku ji ber qenciya xwe xeta kir û ket xefka wa wekû şêr. Bila ez bi vê çîrokê nîşanî te bidim. Padişah serê xwe hejand û beydaba dest pê kir. Çîrok, şêr, heştir û wawîk şil diqe. Carekê di daristanekê mezin de şêrekî bi navê Pingala dijî. Pingala padişahê daristanê bû. Sê wezîrên wî hebûn: Qele, Qirik, Wawîk, Çeqel û Piling. Ew her sê her dem li dora şêr bûn û xwarina ku ji şêr dima dixwarin. Rojekê heştirek di daristanê de winda bû. Ew heştir ji karwanê xwe mabû û pir tirsiya bû. Gava şêr û wezîrên wî heştir dîtin, matmayî man. Şêr jê pirsî: Tu kî yî û li vir çi dikî? Heştir bi tirs got: Ez ji karwanê xwe mam û rêya xwe winda kir. Ez li benda mirina xwe me. Pingala, padişahê dilovan got: Netirse. Tu ji îro pêve di bin parastina min de yî. Li vir bi me re bimîne û bi aramî bijî. Heştir qebûl kir û bi mehan di nav wan de ma, qelew û geş bû. Lê rojekê şêr bi fîlekî re şer kir û pir birîndar bû. Şêr birîndar ket û nedikarî derkeve nêçîrê. Ji ber ku şêr nêçîr nedikir, wezîrên wî, Qele, Wawîk û Piling jî birçî man. Wan neçarî li ser xwarina heştirê planek çêkirin. Wawîk çû ba şêr û got: Padişahê min, em hemû birçî ne û tu jî lawaz bûyî. Divê em vê heştirê bixwin. Şêr bi hêrs got: Na, min sozdaye ku ez ê vê biparêzim. Ez soza xwe xerab nakim. Wawîk got: Hema eger ew bi dilê xwe pêşkêş bike, ma tu yê wê çaxê bixwî. Şêr bêdeng ma û ev wekî erê hat qebûlkirin. Wawîk çû ba heştir û wezîrên din û planek danî. Wawîk got: Em ê herin ba padişah. Em ê ji bo wî xwe pêşkêş bikin ku ew me bixwe. Ew ê mene xwe çimkî em piçûk in. Lê dema dor hat ser heştirê, ew ê wê bixwe. Ew her çar çûn ba şêr. Qele, Qirik got: Padişahê min, tu birçî yî. Were min bixwe. Lê wezîrên din gotin: Na, goştê te kêm e û têrê nake. Paşê Wawîk got: Padişahê min bixwe. Lê Piling got: Na, goştê Wawîk pîs e. Paşê Piling got: Padişahê min bixwe. Lê Wawîk û Qele gotin: Na, tu wezîrê herî baş î, em nikarin te bidin kuştin. Heştirê ku ev dilpakiya wan dît, fikirî ku ew jî divê tiştekî bibêje da ku şerm neke. Heştirê got: Padişahê min, hevalên min hemû piçûk in. Laşê min mezin e û goştê min şîrîn e. Were min bixwe û ji birçîna rizgar bibe. Gava heştirê ev gotin qedandin. Sê wezîran bi carekê de xwe avêtin ser heştirê û ew perçe kirin. Şêr jî ji ber ku heştirê bi dilê xwe pêşkêş kiribû, peymana xwe şikand û dest bi xwarinê kir. Heştira belengaz ji ber dilpakiya xwe ya li nava xayînan jiyana xwe ji dest da. Çarçove kotahî. Îgiz beydaba li padişah nêrî û got:
Padişahê min, mirovê baaqil nabe mêvanê xefkên xayînan. Pêştirê bawerî, bi lîstika wawîk anî û canê xwe winda kir. Divê mirov bizanibe ku di nava guran de gencî carna dibe sedima mirinê. Padişah serê xwe hejand. Aha min fêm kir. Divê mirov li hemberî kesên xayîn her dem hişyar be û bi gotinên wan nexefe. Bêdaba bişirî. Vê çîrokê re dibêjin: Şêr, pêştir û wawîk.